Belê kerem ke. Serê vê sibê hûn diçine ku de tu weke kurka salê te ev mobese gêj daye pey xwe. Keçê kesek nemabû te min jî zift kir. Wela helal be ji te re. Ewle ewle ka hûn diçine ku de? Me got me yana mala Elîyo, me keçeka wa heye em ê bixwazin. Yaw ma mala Elîyo kaniya jina ya. Ê em ça bikin keçê wa zehf in. Go xilo be leşan dinya de hûn tenê ehmeq mane. Çê xilo be leş çe? Ew çi bû? Na tu fêm nakî fêm nakî. Keçê mobese. Ê xaltîka sosê. Ji xwe tu zanî her tişt bûye medyaya civakî, Instagramê nizanî. Belê çawa nizanim. Ê tamam, Instagrameke xwe vekir. Mezê çar taşê min. Keçê wê rojê Esenê Esenê ewa mala we pişt tendûra mehelê. Rebenkê Orhan got da pey xwe û çûne heta Mersînê. Kurê we Weysel ku yeke xwe dîtibû ser medyayê li ser Instagramê. Ji bo wê çûne heta Mersînê jê re xwestin û hatin. Û diya bûkê lehmecûn jî çêkiribûn. Ma hingî şor çêkiribû bi xwedê kesî tehma we jî nemeysatibû. Ê de ka bêje ya dilê xwe bêje. Ya dilê xwe de bêjim. Hi mama, hey girl, hey madam Sosê. Good morning girl. Good morning aşko. How are you? I'm so pretty like every time. Of course, good night. Thank you. Mezê heyf mixabin vê jinika nikir û jê re dibêjin xaltîka sos. Divê hûn jê re bêjin queen, madam. Sosê bûye modem, bi her derî ve dikişîne. Ev ehmeqatiya te dibe qey ez vayfê me ya. Tu dibînî vêga tu ji min fêm dikî ne lo vê de absurd family heqeten ya. Yes yes you family very very crazy. Where are you going Gulan? I am going to course. Of course good luck. Ê de here her, ji min ketê li min nehatê. Te maç dikim. I kiss you baby. See you later. Bi Xwedê bi Xwedê xoxê Queen e kabê di pey min de ew jî Gulanê ye. Qedrê wê bizanibin. Ê de ka bêje bêje em çi bikin? Mezê, ez vegerine malê ev mobese ji te re Instagrameke vekî yeke fake. Dizanîn elo mobesa? Erê çawa nizanim. Aferîn. Ego papatyayê zer li ser profîlê wan e û taqîpçiyê wan hindik in. Yeke wilo ji xwe re eyar kin. Tamam de heydê em hat. De her her. De hadê bi xatirê te sosê. See you later. Ez te maç dikim ji dil û can. Haa.